Piştî civîna şanderên netewên yekgirtî Stîvan de Mistura li gel her pênc welatên herdem endam di Encûmena Ewlehiya Navdewletî de Encûmena Ewlehî biryar stand ku ew ê îro li ser rewşa dorpêçkirina bajar û bajarokên Sûriyê bicivin û rewşa nişteciyên sivîl li wan bajarokan gengeşe bikin. Her di vê derbarê de Frans û Dolattir Balyorzê Fransî li dev netewên yekgirtî dibêje Parîs û London û Washington dixwaze civînekî awarte bike ji ber ku dorpêçkirinê li ser sivîlan li Sûriyê rakin û dibêje ew civîn wê nexweşiya gelê Sûriyê ji cîhanê re eşkere bike û ji aliyê xwe ve emîndarê giştî yê netewên yekgirtî Ban Ki-moon dibêje birçîbûn li Sûriyê tawanekî cengî ye di derheqa welatiyên sivîl li Sûriyê de tê kirin û serbar dike ku her pênc welatên ku mafê vîto bi wan re heye dikarin fişarê bikin li ser hemî hêz û welatên ku destwerdanan di rewşa Sûrî de dikin û dibêje ew civîn mebesta wê ew e ku ev rewş ji berî civîna Cunêfê bê çareserkirin. Her li ser vê mijarê Wezareta Rûsyaya derve bang li hemî alî û grûpên ku li Sûriyê şer dikin ku alîkar bin ji ber gihandina alîkariyan ji bo deverên dibin dorpêçkirinê de ne li Sûriyê û bi taybetî bajarokê Madaya û Fûa û Kefriya. Tê zanîn ku welatê Rûsya banga derbasbûna alîkariyan dike û di heman demî de alîkariya rejîma Esed dike û bi dehan gund û bajarok li gel Esed dorpêç dike. Wezareta Derveya Rûsya her wiha dibêje ew li gel rejîma Esed hewl dide ku rewşa Sûriyê çareser bike û ew hewl dide ku Esed alîkar be li gel netewên yekgirtî û dibêje ewan gelek pêşketin di van hewlên xwe de bi dest xistine. Zêd Hesen, Ark.